De ka bihêlin em çepkeke germ ji Xudan Îsa re bidin. Dostno, ez dixwazim ku îro ser babeteke girîng bi we re biaxivim. Dema ku rihên xerab êrîşî me bikin dê rewşa me çi bê? Mixabin, ewleyiya me bi Kitêba Pîroz nayê û eynî ew tiştê ku baweriya we bi Încîlê nayê em eynî wî tiştî dikin. Û ji ber vê yekê tiştek nayê levandin. Mînak, ew kesên ku Xudan nas nakin, ti girêdana wa bi Xudan re tune ye. Lê ew bawer dikin bi Xwedê. Zehmet e gelekî ku ti mirovekê bibînê bawer nake. Hinek hene ê ku dibêjin em bawer nakin. Lê ew ê ku bi Xudan bawer dikin, hin ji wa ti fêmkirina wa ji gotina Xuda re tune ye. Dema ku êrîşî wan dibe, ew dest bi nimêjê dikin. Ji Xudan re lava dikin ku Xuda alîkariya wa bike. Ez nabêjim ku alîkariya Xwedê şaş e, lê ez dibêjim ku Kitêba Pîroz alîkariya me dike û ku çawa gerek e em bikin. Ku me xwe bi gotina pîroz ve girê da, ti tişt bi me nayê. Di nameya Yaqûb de beşa çara, Bangî Xudan bikin, bangî Xwedê bibin û li dijî Îblîs rabin ew ê ji we bireve. Lewma ku êrîşên Îblîs çiqasî mezin bim ser me de, gerek e em li ber wî bisekinin. Çawa em ê li ber bisekinin? Bi hêsanî li ber bisekinin. Bi kîjan çekan? De ka em fêrî vê bibin di gotina Xudan de. Bi kerema xwe bi min re vekin nameya Korintiyan ya di dua û beşa deha û em ê tev bi hev re ayeta reqem em ê bi ayeta çaran dest pê bikin. Gerek e em çekan bi kar bînin, çekên ku Xwedan dane me. Hemû ragihandinên digihên me ji Kitêba Pîroz in. Fêmkirina ku em ji Xwedan qebûl dikin ew çek e. Hemû tiştê ku em dikin pê rabin, gerek e em bi navê Xudan pê rabin. Ku me hewl kir em bi hêza xwe Îblîs mexlûb bikin, ez te naxwazim, min naecibêne, ez ji te hez nakim, ev fêde nake. Gerek e hûn vê bikin bi navê Xudan Îsa. Ez qet yek ji tecrûbê te qebûl nakim heyê şerxwaz. Ez te girê didim û ber didim te, hemû karên te vedikim, lê hemû kar bi navê Xudan Îsa. Dema ku hûn bi navê Xudan Îsa dikin, eynî ew reydariya bi Xudan Îsa re ye wê bi we re bêjî. Ew ji têvila we dike. Û piştî wê, hûn dikarin ku hemû rihên xerab biqewitînin. Ê ku dike êrîşî we bike bi nexweşiya an bi astengiyeke din an di kîjan aliyê jiyana we de bê, de ka em herin nameya Korintos ya di duan beşa deha, Çekên şerkirina me ne laşî ne. Lê bi yazdan dikarin kelhan biherifînin. Ev ragihandinên ha ew in ê ku Xwedan dide me, ku me bi navê Xwedan bi kar anîne û em bawer in bi yê ku em fêrî wê bûne di gotina Xwedanê pîroz de. Hemû ragihandinên ku me ji Xwedan qebûl kirin, ew ji devê Xwedan tên û ji cem Xwedan vala venagerê. Xwedan nabêjê tiştekî li valayiyê. Em dikarin ragihandinekê qebûl bikin, bê ku em fêm bikin çi Xwedan gotiye. Lê ku ez mirovekî zane bim, ez ê xwe bi vê ragihandinê ve bigirim û ez ê wê di dilê xwe de bihêlim, çimkî Xwedan min ji bo êrîşeke pêşerojî ve hazir dike û dema ku ev êrîş tên, ez nikarim bêjim ji vê derê herin. Na, çimkî gotina Xwedê me fêr dike ku Îblîs hat da ku Xwedan Îsa biceribîne û wî ji rizgarê me xwest ku kevir bike nan. Piştî ku ewî 40 roj rojî girtibû. Ev e tiştê ku ew dixwest. Ku tu kurê Xwedê yî, ji vî kevirî re bêje bila bibin nan. Di wê demê de Îsa Îblîs qewitand bi navgîniya gotina Xwedê. Got, Nivîsandiye, ne bi nan tenê mirov dikarê bijî, lê bi her gotineke ku ji devê Xwedê derdikevê. Lewma ku gotina Xwedê ji we re hate vekirin, gerek e hûn ezbere bikin di dilê xwe de û berdewam bikin. Heger hûn dinalin ji êrîşekê bi ser kîjan ji yên malbata we an di jiyana we yî kar de ê ku Xudan ragihandiye di jiyana we de bêjin. Ew ragihandin hêza ku hûn bi hewceyî wê ne da ku hûn serkevin tê de heye û ev ew in çekê ku Xuda dide me û ew ne laşî ne. Lê bi Xwedan dikarin ku her tiştî bikin. Bibîsin careke din, ku çekên şerkirina me ne laşî ne, lê bi Xwedan dikarin her tiştî bikin. Gereke hûn bi Xwedan re girê bidin bi navê Xwedan Îsa. Ma ev çekê han çi dikin? Kelhan biherifînin. Ser ku ji we webê ku ev astengiya hanê tu çareseriyayê tune ye û dema ku hûn kitêba pîroz dixwînin, dilê we vedibêj ragihandinê re. Ya Xwedê, ez te spas dikim ji bo vê ragihandinê. Hûn qenc dizanin tiştê ku Xwedê ragihandiye. Nexwe vê ragihandinê bibin û ser bisekinin. Ev çekekî gelekî hêzdar e. Çi karê ku bikê? Ku ew kelhan biherifînê. Dibe ku ev êrîş dibe ku ne mumkun bê û her mirovekî ne ruhanî dibêje derketin ji vê astengiyê tune ye. Na, Xudanê ku bi min re axifî ez wî nas dikim û çekê ku ê ez pê karim kelhan biherifînim heye. Lewma ez ê van çekên ruhanî bi kar bînim. Gerek e ez wa bi kar bînim. Ti fêde tune ye ku leşker xwe hazir bike herê şer lê bêyî ku fîşekekê jî bavêjê. Ku ew çekê xwe bi kar neyînê yê birîndar bibê. Û bawermend gelek hene yê ku xwe didin ber birînan ya Xwedê. Te ev gotiye û ez ê xwe pê bigirim. Û ez ê ê xerab biqewitînim. Te got, Pîroziyên Xwedê me dewlemend dikin û ez ê guhertinekê di jiyana xwe de bibînim. Ev rewşên xerab bi yê bawermend ne layiq in, ji ber ku yê bawermend ew di qeyika nusretê de dimeşin bi Xudan re û ku derfet tune bê ji bo ku hacetê bingehîn bigirê û ku ez nikarîbim buhayiyê pabendiya xwe rakim ta ku ez jiyaneke asayî bijîm, Demek divê ez van çekên li dest xwe bi kar bînim. Ew dikarin kelhan hilweşînin. Lê divê ez bi kar bînim. Divê ez di cewşenê de bi pêş de biçim. Xweda wê bi min re herê. Xweşewîstno, lê kî ye ew leşkerê ku wê şer bike? Ez im. Û ma ayeta pênca me çi fêr dike? Gumanên me û çi bilindahiya ku xwe li dijî naskirina Yazdan hildide em hildiweşînin û hemû ramanan dikin dîlê guldana Mesîh. Lewma hemû gumanên ku ji yê şerxwaz tên, tên êrîşî we da hûn guman bikin ku rev ji we re nema. Xwedayê min ez di hebûna te de disekinim. Ev cewşen e û te berê ez jê re amade kirime û te berê çek dane min ji bo wê. Tiştê ku ji min kêm e ya Xudan tê alîkariya min bike ez fêm bikim. Ez ê van kelhan hilweşînim û ev biryarên yê şêrxwaz ê ku dixwazin min biweşînin, dihêlin ku ez gelekî binalim. Ya Xudan ez ê te me û ez nahêlim ew zora min bibe. Ev çek xurt in û karin kelhan hilweşînin. Gumanên me û çi bilindahiya ku xwe li dijî naskirina Yezdan hildide, çi stratîjiya şêrxwazî ku li dijî we rabûne û hûn guman dikin ku hûn ti carî jê nafiltin, ev êrîşayê şerxwaz e ê ku hatiye xwe bilind bike li dijî peyva Yezdan, divê hûn wî biherişînin, xwe li dijî naskirina Yezdan hildide û hemû ramanan dike dîlê guhildanan Mesîh. Divê hûn wan dîlgirtî bikin, bîna xwe nedin ê ku dibêje bavê we be an dayika we be an hevjîna we be an hevserê we be. Ew çi kes be ê ku vê ji be re dibêje, O biraw tu rê ji te re tune ye. Na helbet rê ji te re heye. Ez ê bi ser kevim bi navê Xudan Îsa. Gerek e ez hemû ramanê nêşêrxwaz dîl bikim. Te ka em vê ayetê bi hev re bixwînin. Gumanên me û çi bilindahiya ku xwe li dijî naskirina Yezdan hildide, em hildiweşînin û hemû ramanan dikin dîlê guhildana Mesîh. Na, nabe ku ez vê qebûl bikim. Ez wê qebûl nakim ji ber ku gotina Xwedê ev ragihandiye. Bi qamçîkirina Xudan Îsa ez berê şefa bûma û em amade ne ku em tolê ji her yaxîbûnê hilînin çi çaxê guhdana we tekûz bibe. Hey hezkirîn û amade bin, dê Xwedan şerê dijminê we bike û wê serkeftinê bide we û hûn ê têkevin şabûneke ku hûn berê neketibûnê de. Dê baweriya we tiştê ku Îblîs ji we biriya li we vegerîne. Dema ku Xwedan sirgûna Eyûb du qat stand, ev tiştê ku îroj Xweda ji me re dibêje, Çi tiştê ku gerek em îro bikin û em amade ne ku em tolê ji her yaxîbûnê hilînin çi çaxê guhdana we tekûz bi, dê xwedan bêhtir bide min. Û wê Xudan min pîroz bike, dema ku ez navî wî na pîroz dikim. Û dê tev bibînin ku Xudan çi dixwaze û çi di jiyana min de dike. Di Efesos beşa şeşa, em li vir ragihandineke din xweşik dibînin di jiyana xwe de. Û Xwedê me fêr dike ku şerê me yê ruhanî û çawa ew ne şerekî xwezayî ye. Di Efesiyan de û beşa şeşan, Polisê şandî li vir gotinê xwe yê piştgirtî temam dike û wisa dibêje, Ji ber vêya bona berxwedana roja xerab û bona ku li pey çêkirina her tiştên hewce li cihê xwe bisekinin hemû çekên Xwedê li hilkirin. Lewma her ragihandina ku Xwedê daye we û her tiştê ku daye we bi wan bigirin. Ku Xwedê tiştek ji we re diyar kir ku dibe ew di çavê wî de neqenc tê dîtin, ya Xwedê ez wisa nakim careke din, ez ê vî tiştî bisekinînim ya Xudan, ez ê xwe bi gotina te ji min re dibêjê bigirim ku Xwedê gotinek an ragihandinek ciyawaz daye we û jiyana we bişkirtî kir, helbet gereke hûn çekên Xwedê hilgirin. Hûn nikarin tenê çekekî an di duan ji wan li xwe bikin. Bona berxwedana roja xerab em tev de rojên me yê xerab hene berxwedanê bikin. Ew rojeke xerab e. Gereke ez li dijî yê xerab bisekinim. Di pêşiyê ku ez her tiştî temam bikim min şer kir û ez serkeftim ez ê neşkestî bim ji aliyê ruhanî de. Mafdariyên xwe bi rastiya maf mencê bikin û zirxiya başiyê li xwe bikin û lingên we li ber hevalên pata Încîla aştiyê ser tevî re we mertala bawermendiyê hilgirt be ê ku hûn karin hemû tîrên şerxwaz ê bi revîn vemrînin. Wî gotina hinek negot, lê got hemû. Biryar bidin ku hûn serkeftî bin û dê Xwedan bi we re be bi navê Xwedan Îsa. Xwişka me pirseke qenc pirs kir û pir ji yên kardar ev goman li ba we heye. Ji bo çawaniya hesabkirina dehekên wan, min bihîst ku hinek dibên gereke tu ji hemûyên tu kar dikê 10 ji sedî bidê. Na, gereke hûn ji fêdê bidin. Mînak, hûn yên kardar, wa bijîşk Suarez, ez nifşekî mehane dikişînim, li gorî vê kejê bidin. Piştre di dawiya salê de hûn ê fêda xwe hesab bikin, Fêda we ya ku we di vê salê de daye hev, lewma dema ku hûn vê fêdê distînin hûn ji wê 10 ji sedî didin. Û ez dubare dikim ji wê fêdê. Lewma û ji nifşa xwe ya mehane da û ji vê fêda xwe jî we da, ku we tiştek fêde nekir di dezgeha xwe de tiştekî nedin, tenê ji nifşeya xwe yê mehane bidin. Lê ku we fêdekî pir stand û we xwest ku hûn parçek erd bikirin, gereke hûn zanibin ku 10 ji sedî ji vê fêdê ew yê Xudan in. Gereke hûn wê bidin. Lê ku we hesabê xwe kirin li gor encamê giştî dê ne rast bin çimkî dezgeha xurt dehan ji sedî fêdê dikê ji vir. Ev li cem dezgeha xurt e. Ku we 10 ji sedî da ji hemû firotanên xwe, hûn nikarin meşa xwe temam bikin û hûn qet sernakevin. Em nikarin giran bi rengekî nerast fêr bikin. Ji her tiştî bidin. Na, gereke hûn ji fêda xwe bidin. Melaxî pêxemberê dawî bû di Peymana Kevin de û ew pêxemberê ku Xwedê wî bi kar anî ji bo em fêr bibin çawa em ê alîkariya karê Xwedê bikin. Ma hûn dibînin bê çi pirsiyariyeke mezin e? Qet Xwedê bi rengekî beyanî neaxifî ser dahekan weke ku axifî li ser zimanê pêxember Melaxî û ne tenê ji bo alîkariya karê Xwedan bê kirin, lê belê ji bo bawermendan jî ji bo pîrozbahiya Xwedê bistînin. Mirov Xwedê talan dike, we got, Me bi çi te talan kiriye? Di dehekan û pêşkêşiyan de. Dehek çi ne xweşewîstno? Ez bi dezgehekê re kar dikim û maçeyên min 3000 dolar in. 300 ji Xwedê re ne. Maçeya min 20,000 e, naxwe 2000 jê yê Xwedê ne. 10 ji sedî xweşewîst no. Gereke ez 10 ji sedî bidim Xudan. Baweriya min tune ye ku ez wisa bikim. Kitêba Pîroz min fêr dike ku yên dizek nakevin padişahiya Xwedê de. Gerek e hayê we ji vê hebe. Û ji bo pêşkêşiyan ma divê em vê jî bidin. We got me bi çi te talan kiriye di dehekan û pêşkêşiyan de. Ev pêşkêşiyên çi ne? Ew dema ku yê keşe dibêje em bi hewceyî pêşkêşiyê ne ji bo em zaxên xwe bidin, hûn rewşê zanin. Sozdayên jî dibin wek pêşkêşiyan û ew ê ku hûn di kûrahiya xwe de pê dihesin. Kij ne di destnîşankirinê de ye. Dibe ku ji dehekê we jî zêdetir be. An dibe ku ji pêşkêşiyan piçûçiktir be. Xwedê ji min re got ku ez ev qasî bidim. Hûn ne neşar in ku hûn tiştê ku xelk dixwazin bidin. Ez ji we dixwazim hûn vê kijê bidin. Na, ez ê kijê ku di dilê xwe de bê dihesim bidim. Û li gor hacetê dê Xwedê bi dilê we re biaxivê. Guhdar bikin. Hûn pir binalend bûn ji ber ku hûn hemûya vê neteweyê hûn min dişelînin. Hemûya dahakan bînin mala ambarê ku bila li mala min xwarin hebe û niha min bi vê biceribînin. Xudanê artîşan dibêje, Ma gelo ez ê pincerên azmanan bi ser we de venekim ku bereketekê bi ser we de bişînî ku cîhê wê li ba we tune bê? Û ez ê yê xwe re di oxira we de bipekînim û dê zadê axa we xera nekê. Xudanê artêşan dibêje. Helbet Îblîs naxwaze ku gelê Xwedê ewle bibe, çimkî ew zanê ku em ewledar bin, Xudan Xwedayê me bi dijminê me ve bipekê. Û ev e yê ku Îblîs naxwaze. Lewma nehêlin ku dijmin serkeve, lê pê bipekin. Çavê xwe damirînin, deka em aniha ji Xudan re dua bikin. Bavê me, li hember texta nema te em dua dikin bi navê Xudan Îsa. Em îro pir fêr bûn ji bo şerê me yê ruhanî û çawa em bi hewce ne ku van çekan bi kar bînin. Û em bangî te nekin weke ku Mûsa kir. Mûsa çima tu hîn bangî min dike? Ji netewê re bêje bila dest bi meşê bikin. Û pir hene ji yên ku li vir hazir in ên ku li me temaşe dikin ji yên ku bi hewceyî ku vê wazê bibîsin û ew diqîrin wan digotiya Xwedê bi rastî ev nîşkavî ye lê tu yê nîşkav e yên ku qewimin te çek dane wan lê ew wan bi kar nayînî lê aniha dê wan bi kar bînin. Were ya Xudan û mucîzetan çêke di jiyana tevan de. Ez bi navê Xudan Îsa dua dikim. Êşeke di nav piyê min de hebû zendê min de. Bi navê Îsa. Amîn. Êşek di vê dera zenda min de hebû û niha şifa bûm. Ev zêdeyî meheke û êşeke di vê dera zenda min de heye. Êşek windan bû? Bi navê Îsa. Êş zenda min derket. Rûmet ji Îsa re. Şefayê qebûl bikin bi navê Îsa. Bijîşk Suarez, Ev zêdeyî salekê min nikarî vê tilîka xwe bilivînim. Êşek winda bû? Di wexta di mêjê de germiyek hat ser min. Û ma şefa bû? Vegeriya dewsa xwe. Êşek di mêjiyê min de hebû. Heta çi qasî te bilind dikir? Heta vê bilindbûnê. Û ma tu dikarî wê bilivînê? Erê ez dikarim. Min qet nikarîbû ji vê zenda xwe bilind bikim. Û aniha tu dikarî? Ez şefa bûm. Min qet nikarîbû ez bilind bikin, bibînin, Halîlûya! Mecd ji Xwedan re, Halîlûya! Tu berê çawa dimeşî ji min re bibêje. Ez gelkî hêdî dimeşiyam û tim bi êşê dihisiyam. Û aniha tu dikarî baz dê. Li vî binerin xweşewîstno.